Ev dîmenê ku hûn dibînin û xirabûna ku hûn dibînin, hûn dizanin ev der hemî avahî bûn û xelkê tê de jiyan dikir. Lê niha her tişt bi erdê re bûye yek weke ku hûn di dîmenan de dibînin. Bînerên hêja ev der mesakin e, mesakina bendava Tişrînê ye ku gel tê de jiyan dikir, taybetî jî koçberên Efrînê li vê derê jiyan dikirin, dibistan li vê derê hebû, hevkarê min vê dîmenê bide xuyakirin. Ev dera ku bi erdê re bûye yek, ev hemî dibistan bû. Dibistaneke du tax bû, sê tax bû xwedê min şaş neke. Rojên destpêkê em dihatin, dibistan weke xwe bû lê niha tiştek bi ser tiştekî de nemaye û her tişt bi erdê re bûye yek weke ku hûn di dîmenan de dibînin bînerên hêja. Ji ber balafirên şer û balafirên keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê û bombeyê qazanan ku li vê derê dixist taybetî hevkarê min bi min re werê ev derbeya li vê derê Dagirkeriya Tirkiyê bombeyê qazanan avêtiye vê derê, çiqas kwîr kiriye ji ber bombeyê qazanan. Yanî dema ku kêliyên ku li vê derê dixistin bendav dihejiya ji dext û em bêjin derbeya giran ya yanî bombeyê qazanan yê herî giran in dema ku li vê derê dixistin. Êdî niha jî tiştek bi ser tiştekî de nemaye weke ku min got bînerên hêja rastî jî zirareke gelekî mezin bi xwe re aniye ne avahiyek bi ser avahiyekê de maye erebeyê welatiyan yê ku li vê derê bûn hemû hatin derbe xwarin û hatine sekinandin û dibistan dibistana ku li vê derê bû her wekî lîstikgehek jî li vê derê bû ew jî bi erdê re bûye yek û ji ber balafirên şer û balafirên bêmirov yên dagirkeriya Tirkiyê. Ev jî şopên berxwedanê ne sûcên.